Guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Amûdê Xemgîn Salih e. Dema te xweş be birêz Xemgîn tu bi xêr hatiye bernameya me. Zor spas ji bo ku ez dawa kirime û ez gelekî kêfxweş im ku em tecrîba xwe ji bo kesê xwe bidin ku tişkî jê fêde bikin. Belê. Ev heyamek dirêj tu dûrî welatê xwe ye, çi tê bîra te ji welat, çi qasî te bêriya welat kiriye? Mamoste çi bêjim welat bi rastî her tişt e ji me re yanî dayik e, bav e, her tişt e. Her gavê ku girvêdekê li me hema piçikî tengê tê em yekser dibêjin ew xweska em vegerin. Yanî yekî hero hero di bîra me re de ye bi rastî. Yanî ez karim wê bêjim. Hero di bala min re. Ê min ke ez ke ê vê ke ev ê kevin di bala me de ye. Ji ber wextê ku mesela not û dudua ez derketim yanî armanca min ne wek armancê kesê ana yanî bi rastî ê ana rengek din in. Yanî ana piçkî rewş gelkî zehmet. Ema berê Rewş zehmet bû lê ne wek ana. Em derketin ji bo ku em tiştekî bikin em vegerin. Mexabin ana milet derdikevin nima zan bê wê kengî vegerin armanca wan tune ye bi rastî. Belê. Karê te li Sûriyê çi bû? Te çi xwendin kiribû? Mamoste destpêka wê min bekalorya xelas kir. Bekalorya ez heta sefa 11 bekalorya ilmî bûm. Min da bala xwe bekalorya min wê piçikî zehmet bû min kir edebî. Ez necihîm min yanî piçikî halê min î aborî bi rastî ne baş bû. Me got ka em ê destpêkê sefxas bisecilînin heta ku em çarakê bibînin ya em xwe dinikê din bikin ya em herin welatekî. Me cara ewilî sefxas secilandin mexabin belkî baş bû bera min dan xeter ele em min dewlê wek ew dibêjin. Belê. 89 belkî bera min sefxas dan. Piştê wê ji min mecbûr û carek din beklorya bixwînim ji bo ku ez xwe biecilîm ji eskeriyê. Û min mehed mûsîqa seciland ji ber wê çaxê Partiya Hevgirtina Gel yanî nizanim ez rast dibêjim Îtîhad Şe'b soz bi mir dan ku ku wê çaxê yanî zarokê feqîr birayê min jî meselen hevalê wan bû dost gelkî hevalê wan jî mezin bû mentiqî bû belkî. Ez normal bûm. Cemaetê got em ê birê te bişînin Ewropa. Gotî ser çava. Wê çaxê soz mirdan gerek min bişandina Ewropa ku ez îxrac sînemayê bixwînim. Di sala notî de. Belê. Du sala mehed du sala mehed mûsîqa xelas kir û mexabin wek her carî menha min firotin û di hinekî wek divê xewnê min hemû xortayî gençayî hemû kuştin. Belê. Mehed min kerem bike. Belê birêz Xemgîn, tu dibêje sala 92 te berê xwe daye koçberiyê. Te berê xwe da kijan welatî û sedem çi bûn? Bi rastî min berê xwe da Lîbya ji ber pereyê min li gor çûna Lîbya bû. Yanî sed dolar bi min re bû. Sed dolar te nagihîn derekê. Yanî ez ez giyam Lîbya bi sed dolarî. Lîbya ez belkî salekê mam yanî min dixwest ez wir bixwînim. Doktor Mihemed Ezîz Zaza camêr alîkariya min kir fehs muqabela li Mehed Elî li Musîqa gotî li vir bimîne. Ê min dî bala xwe dayê pir zehmet e. Yanî min secilandin ez qebûl jî kirim lê ev firseta derket ku ez ji Lîbya 93 derkevim Swîsra yanî min ew firset îştixlal kir. Belê. Xewna te bû ku tu bigihêje Ewropayê tu li wir bixebite. Gelo kesî alîkariya te kir? Destek da te? Mamoste bi rastî na. Yanî xortik tenê li Swîsre hebû wê çaxê camêr kurê camêrayê min ji telefona wî kir. Min got ez dixwazim bêm Swîsre ji ber yani ne ji bo Swîsre ji ber vîza min tranzît yanî ji Malta ji Malta Zurich yanî Swîsra û zê vegeriya me Budapest Hungarya. Vîza min wisa bû ji Lîbya. Min jêr got lî Swîsre çawa ye? Gotî Swîsra pir zehmet e, pir zehmet e. Ji bo Sûriya şansê xwe 100% tune ye. Bi rastî. E. Belê. Wisa bû ya ma kesekî alîkariya me wilo dîrekt bike bi rastî tune bûna. Belê dema tu giya Swîsra karê kuaferiyê, berberiyê, xwaringeh, kargehên terzîvaniyê gelek tişt te danin ber xwe. Çi çima ev tişt birêz Xemgîn? Çima ev qas karên te danî ber xwe? Ev kar ey rast xebera te ye. Pirsek balkêş. Bi rastî destpêka wê ez giyam vî welatî ji min re yanî armanca min ê pêşî ku famîlya xwe yanî malbata xwe em 10 kes bûn, em sîwî bûn, em bêbav bûn, em giş me ber xwe dida yanî em giş dijîn yanî em ne wilo me'dûm bûn, xaniyên me hebû, xwarin hebû lê em wek wek dibêjê serê sedî ji malbatê Qamişlo, serê sedî 50 ji malbatê Qamişlo, şêstî ê ku karê me yê rojane bû. Belê. Ew mebesta min yekî armanca min yekî ku ez alîkariya malê bikim. Ji ber wê yekê destpêka wê min li xwe li restorandê kar kir. Yanî min firax şûştin. Yani zêdî firaxa tune yanî. 5 meha. Piştî wê piştî wê min gersonî kir. Di wextê di wextê gersonî de min dixwest ez pêş wek dibê navê xwe çî mielimê xwe kim şêf mielim Melimê ê restoranda mezin min dixwest ez bêjim ê bavo ez ne mirovê tu min têxi firaxa de. Ez karim li kemanê xim, ez karim li ûdê xim, ez karim pora bixusînim, ez zanim nan çêkim, ez zanim pîtsa çêkim. Tabi li Qamişlo ez di firnayê şixulê me wextê bi zarokiya xwe de. Îca ji bo ku min derxîne ge ez gersoniyê bikim min min porê wek dibê karkerê hevalê xwe qusand. Min kemana xwe dianî ûda xwe tişta nimaye. Hemû ji min dibêjin here filmê xwe çêke, here Rojava, here tu çi dike here bike. Û ez jî xwe hazir dikim ku rewş xweş bibe ku bes ez filma çêkim bi rastî. Belê. Eger we serdana Rojava kir wê proje, armanc wê çi bin? Bi rastî ez dixwazim akademîk sînema li li Qamişlo çêkim. Ev wê ev armanca min ê herî pêşî be. Belê. Dîroka kurdî bi hezar çîrokan tê de heye. Gelo çi bala xemgîn heye ku projeya filimekî mezin çêke? Rastî tim di bala min de bû ku ez filimkî ser Cumhuriya Mahabad çêkim. Lîstik ne yanî ne belge, lîstik. Çawa ev filmê ser Cumhuriyeta ser jiyanê ev tim di bala min de bû. Bi zaroktî bi rastî di bala min de bû. Lê ana piçekî rewş gelekî zehmet e. Ji min re ez dixwazim ji ber geleka gotiye bi rastî her gavek ji axa Kurda çîrokek heye. Lê ez tu carî naxwazim ku ez pêş ez tiştekî çêkim ez bêjim em Kurd in, em perîşan in, zimanê me tune ye, em bindest in, li serê me dixin. Mesela ew na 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 ev ne proja min e. Proja min hindirê Kurd, hindirê Kurd, şexsiya Kurd, malbata Kurd, bav û qîz, bav û kur. Ev gelekî li cem me bi rastî balkêş in ku her kes di vî karî dikar bike ku ji bo ku em ku em cîlekî rakin ku rojê din ji me çêtir bin bi rastî. Ev bêtir balkaşa min diçine bi rastî. Belê. Hûn şîret dikin li ciwanên Kurd ku berê xwe bidin beşê sînemayê û bixwînin û bibin akter, derhêner? Bi rastî her kesê ku bes bixwîne, çîroka bixwîne, serpêhatiya alemê bixwîne, sînaryoya alemê bixwîne, ku bikaribe zanibe ku binivîsîne, ku zanibe wê tiştekî bike, bijî. Bi rastî gerek e yanî bi rastî ji gelek ji me gerek e. Lê ana ana bi rastî rewşa miletê me ê gi Rojava yanî ez naxwazim wek ana belkî hinek bêjin bava ev ê hane li li Ewropayê ji xwe kêfa xwe quretiya dike bi rastî dilê me dilê me dilê me û destê me û nav agir û bi we re yê bi hemû tiştê ji ber kahrebe tune yê av tune yî bi rastî ana ana di wextê ana jiyana rojane gelekî girîng e bi rastî. Ez ez nikarim bêjim ê ku ku piçkî karibe jê here li li Şamê bixwîne ya li Stenbolê bixwîne ya li Kurdistanê bixwîne beşê sînema bijî jê re bi rastî. Belê. Lê wek wekî din ku kes nikaribe yanî mexabin ana rewş hemû ne baş e. Belê. Derhenerê serkeftî divê çi li balê peyde bibe? Carek di mamoste? Belê, em bêjin derhenerê serkeftî, muxricê nacih divê çi li balê peyde bibe? Divê cara yekemîn tecriba wî jiyanê hebe mamoste. Bi rastî. Ku tecriba tenî jiyanê tune be, a te divê te gelekî xwendibe çîrokê alemê. Yanî nivîskarekî gelekî bi navûdeng heyî, ez piçikî navan ne baş im, dibêje ku ku tu ji tecaribê alemê fêde nekî jî yanî jiyan kurt ê ku tu ji tecaribê xwe tenê fêde bikî, ê xwe tenê. Ji bo vê yekê ez di nerîna min de derhênerê ê ku wê bi ser keve ya divê gelek çîrok xwendibin, gelek serpêhatî alemê xwendibin ya divê bi xwe ew serpêhatî kiribin û divê hinekî hinekî akademî bixwîne. Bela nere bela nere danişgehê, bela bi xwe bixwîne. Yani tecrübeyê alemê bixwîne. Yani bi hezara pirtûk hene alemê nivîsandine ser ser tercîba xwe. Divê ji wê fêde bike bi rastî. Ez dibêjim wilo wê wê pêş keve. Belê, wek koçberekî serkeftî şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Cara her yekemîn ziman. Tu li ku be gerek tu zimanê wî welatî baş bihelebî. Cara diduwa gerek tu ne ser ne li ser wan bijî. Yani ne li ser nizanim dibê ser alê îctîmaîyê yani ser sosyalê li vê dekê bijî. Ne li ser wan bijî. Qebûl nek. Qebûl nek. Ji ber eyb e. Ji ber ez tim dibêjim ji xorta re kuro ku bavê te be tu li mala bavê xwe be ku tu neşixulî û tu razê mehkê du meha salekê ku emrê te zêdî 20 salî bavê te wê bê pehm te xwe wê bê herre ma qey ez xulamê te me. Ew bavê te yî û li Qamişlo û li Amûdê wilo ji alemê digotin. Belê. Çawa Swîsra tu kare li Almanya, li Swîsra, li Frensa û li Swêd tu kare razê heta sibê bi qelema çav binivîsî bi rastî gelkî eyb e bi rastî. Belê. Yanî ziman û kar û malbat û welat ev divê tim ber çavê me rov be. Belê, peyama Xemgîn Salih çi ye û gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Mamoste ez gelekî serkeftinê ji we re dixwazim û zor zor spas ji bo we hema. Ez hêvî dikim ku ev gotinê me ana gotin ku hinka me guhdar kiribe karê jê fêde bikin û ez tim hazir im ji we re ji ê ku li min guhdar kiribin ku ji tecrîba xwe ji alîkariya xwe ez alîkariya wan bikim ez tim hazir im. Zor zor spas. Belê, gelek spas ji bo te birêz Xemgîn Salih ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Zor spas ji bo we jî. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Xemgîn Salih ku ji Swîsra me re bû. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.